Merhaba ji we re. Merhaba ji we re. Pirtûka vê heftê ji bo xwendinê, pêşniyaza min a ji bo xwendinê rizgarkirina hişi mêtingerî ye. Ji nivîskarekî Afrîkî û bi wergera Fexriya Atsayê. Ev berhem çima muhîm e? Ji ber ku behsa dagirkirina hiş û mêjiyê me dike, yanê yên ku welatê ku axa ku hatiye dagirkirin. Ev jî li Afrîkayê nivîskarekî Kenyayî Ngugi, biborin belkî telafûz ne baş be, bi çavekî derve em vê dagirkirina mêjî, vê dagirkirina hiş dibînin û çawa divê em bikaribin ji vê dagirkirinê jî rizgar bibin. Bi rastî jî xaleke gelek muhîm e. Îja min çima xwest ez vê heftê vê pêşniyaz bikim? Ji ber ku wê rojê Şêx Murşîd Xeznewî li bajarê Qamişlo di mizgefta ku bi navê bavê wî Şêx Şehîd Şêx Maşûq Xeznewî de xutbe pêşkêş kir û di xutba xwe de xaleke gelek muhîm hanî zimên. Vê jî gelek bala min kişand. Di wir got, di xutbê de got bixwînin. Dîrokê bixwînin. Tecrûbeyên miletan bixwînin û şoreşên li dinyayê çêdibin bixwînin. Ev gelek muhîm e. Divê em jî bi vê pirtûkê, bi xwendina vê berhemê û wek berhemên vê, wek em bêjin berhemên wek vê, em ê him mêjiyên xwe ji vê mesela dagirker û em bêjin mêtinger paqij bikin û him jî derve em tecrûbeyên xelkê jî bibînin û li gorî wê li xwe jî vegerin û mesela xwe dagirkeriyê, kolonyalîzma li welatê me li ser Kurdan û li ser Kurdistanê fêm bikin. Ji ber wê berhemeke muhîm e. Çend xalên muhîm henin di vir de lê ez dixwazim bes behsa du xalan bikim bi kurtî. A yek di berhemê de dibêje ku dibê li hember dagirker ango mêtinkar meydanxwaziya herî muhîm xwedî lêderketina zimanê xwe ye, zimanê dayika xwe ye, zimanê miletê xwe ye. Xala duyem jî li vir wekî manîfestoyekî behs dike. Bes li vir hûn Afrîkî jê derxin û Kurdî bi cî bikin hûn ê meselê fêm bikin. Bi kurtî ez dixwazim van çend gotinan bixwînim û piştre vîdeoyê bi dawî dikim. Dibê em serdestiya wêje û çanda îngilîzî red dikin. Bi kurtî, divê armanc ew be ku em berê xwe bidin Kenya, Afrîkaya Rojhilat û dû re Afrîkayê û wan têxin navendê. Divê em jî serdestiya wêjeya tirkî û dagirkerên li Kurdistanê red bikin. Bi xatirê we.